Êvara we bixêr guhdar û bînerên Bûyer FM li ser pêla 103.5 hon li me guhdar dikin ji Qamişlo û derdora wê her wiha bi riya weşana zindî ya rûpela me li ser Facebookê Bûyer Erebî li me temaşe dikin xelekek nû ji bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen dest pê dike mêvana xeleka me Bernameya Şevhestê helbestvan Hesîna Ehmedê dembaş tu bi xêr hatî mamoste. Dem baş ji bo we jî û gelek spas ji bo yer û tîma wê re ku ev derfet dan me ji bo ku em karibin hestê xwe bi we re û bi temaşevanan re parve bikin. Gelek spas mamoste Hesîna Belê guhdar û bînerên me. Destpêkê ka em bi hev re li vê rapora ku me di derbarê kurtejiyana mamoste Hesîna amade kirî guhdar û temaşe bikin. Fermo. Nivîskar û helbestvan Hesîna Ehmed di sala 1975 an li gundê Te'likê yê girêdayî bajarê Qamişloyê hatiye dinê. Xwendina xwe hetanî refa duwazdan bekelorya li dibistanên Qamişloyê qedandine. Hesîna Ehmed Helbestan bi zimanê kurdî dihûne û gotarê bi zimanê kurdî û erebî dinivîsîne. Hesînaya helbestvan nivîsên xwe di hin kovar û rojnameyan de weşandine wek Kovara Sîwan, Rojnameya Ronahî, Malpera Vedenga Kurdî û Malpera Yekîtiya Rewşenbîran. Li gorî ku helbestvan Hesîna Ehmed gotiye, ew aniha hewldanan dike ku xwe bavêje nav gastîna nivîsîna çîrokê. Yek ji endamên destpêka damezrandina Yekîtiya Rewşenbîrên Herêma Cizîrê ye. Hesîna Ehmed haziriya berhemeke helbestan bo çapê dike. Hesînaya helbestvan kebaniya mala xwe ye û li gel malbata xwe li Qamişloyê jiyana xwe diborînin. Ta şevbaş guhdar û bînerên me, şevbaş mamosta Hesîna. Birêz Hesîna me li rapora we guhdar kir, ka em bi helbestekê dest pê bikin. Ji xwe em ê helbesta Jîna Emînî bixwînin ji ber şazdê vê mehê bûneya salvegera Serhildan û raperîna Rojhilatê Kurdistanê bû î ku bi keziyê Jîna Emînî ew serhildan çêbû. Jîna. Jîna. Jîna rojhilatî ye, kezî berba kiriye, şoreşek li dar xistiye, Îran ji xew ra kiriye. Rojhilata hêja ye, serî rakir hildaye, şev û roj serpiya ye, tola keça kurda ye. Rojhilata Mîdya ye, kî Xisro Zerdeşta ye, Simko Qasimlo va ye, Qadiyê Çarçira ye. Îro şoreşa jinê ye, jîna agir da daye, Rojhilat ronî daye, cîhanê deng vedaye. Jîna Jîna stêr îna naye. Rojhilata hêja ye, serî rakir hildaye, şev û roj serpiya ye, tola keça kurda ye. Rojhilata Mîdya ye, kî Xisro Zerdeşta ye, Simko Qasimlo va ye, Qadiyê Çarçira ye. Îro şoreşa jinê ye, Jîna agir da daye, rojhilat ronî daye, cîhanê deng vedaye, jîna stêr îna naye, barî nû evêsta ye, bêrîtan zîla naye, pilingên serê çiya ye. Jîna milet şiyar kir. Îran tev bi xwe rakir. Koletî ji holê rakir. Diktatoran hesab kir. Rojhilatê xelatê. Îlam û Mehebatê. Siqiz kezib Siqiz kezib kezeb şewatê Îran xistî qelaqê. Rojhilat ber xwe dayî. Himberî hovû gurayê. Keziyê jîna hûnandî milet bi hev girê dayî. Her hebî mamoste. Milet bi hev girê dayî. Mamoste Hesîna eger em behsa we û zarotiya gund û hatina bajêr eger bê bîra we we çi ji gund bi xwe re anî bajêr û em bikarin bibêjin ku hîn bûr mayî. Bi rastî wek dibêjê te destê xwe danî ser xala herî a wek dibêjê bi a hestiyar a ku li cem me ji ber gundê me tişkî pir giring e deverek wek dibêjê perçakî biçûçekî ji erdenîgariya Rojava û a Qamişlo ye ama dikarê bêjê wilo mêjiyê min û dilê min tev girtiye. Ji ber min zaroktiya xwe tê derbas kir. Ji ber jiyana zaroktî û li gunda bi rastî jiyanek pir hesan bû. Wek dibêjê pir besît bû. Yanî jiyana gundîtî pez hebûn, lawir hebûn yanî mirîşk bûn. Xweza. Xweza bû rast e. Ji xwe ew xwezaya wê ew qesî bêhna mero lê derdiket. Hem jî gundê me hem xakê çiyayê Tûrozê ye. Tûrozê dema biçûkanî em li ser xanî ra dizan me stêrik dihejmartin ji xwe em zarok tev û em miletê kurd tev em li ser xaniya ra dizan û me stêrik dihejmartin û û hem me li çiyayê Torosê û gundê wîna dinarî û ew şewqê wa elektrîkê wa pêketî bûn. Me wensa xwe pê tanî hetanî ku em radizan. Bîranînên pir xweş. Ka niha ew bîranîn bi te re yî? Rast e ew yanî ev bîranîn ev tişkî biçûçik ji wa bîranîna bi rastî yanî ew jiyana hanê em jî wek zarok di wî karê ku dihat kirin para me jî tê de hebû yanî carê me jî me alî dê û bavê xwe dikir me alî xizmên xwe dikir bê çi kar dikirin li gund ji xwe ne wek ana rehetî bû ji ber gundê me jî hinekî dûr bû yanî bîr lê hebû av bi dewlê dikişandin pez hebû av didan pûş hebû me jî em diçûn nav rêza me pûş dida hevdû. Gelek gelek tişt me dikirin û hem em zarok bûn me dixwend jî. Lê ev bîranînê hanê bi taybet wek dibêjê hatine çapkirin di mêjî de. Belê, pir xweş rastî. Em behsa destpêkên şiyarbûna ramanên neteweyî li ba we bikin mamosta Hesîna. Kengî bû, çawa û Çawa hat û çi sedem û bûyer bû? Bi rastî ji xwe em wek miletê Kurd di dema borî de mumkin e yanî ji xwe Kurd tev wî çaxî yanî bi şoreşa a Mele Mistefayê Berzanî, Nemir Mistefa Berzanî bandora wan a Li tevahî miletê Kurd hebû. Em jî wek malbatek bandora vê şoreşê û vî kesî li dê û bavê me hebûn. Yanî wek bavê me tim behs dikir. Yanî wêneyê Leyla Qasim li malê daliqandî bû, ê Mele Mistefa Berzanî, ê Şêx Seîd, ê Seyîd Rida. Ev tev li mala me Bi dîwar vebûn. Dema me behs dikir ji me re şîrove dikirin. Yanî çîroka Leyla Qasim wê demê cam û bavê min tev ji me re digotin. Yanî hetanî gotinik bavê min hebû hîn di wê demê de digot şeş keçikê min in ez ê sê heba ji war bişînim başûrê Berzanî başûr ji bo bibin pêşmerge. Yanî ji wê çaxê de ev hest bi me re wek dibêjî hêdî hêdî mezin bû. Pir baş. Şiyarbûna hestên neteweyî ji malbatî dest pê kir. Ew zanebûna han, ew. Vejandina wan hestên germ. Em behsa we û nivîsandinê bikin mamoste Hesîna hûn çawa pêrgî nivîsandinê hatin? Ji xwe em wek miletê kurdî ji ber rewşê ê bi rastî ê perçekirinê û ê ê ê asîmelekirinê ê ber bi helandina Ku em bi ber ve diçûn bi rastî wek çand kultura me tev ber bi helandinê diçû hetanê kesayeta kesayeta kurd û kesayeta jina kurd jî ber bi tinebûnê û helandinê ve diçû û ji ber ne wilo tenê jî em miletê kurd tim ji berê dig em em diştexilîn behsa kurdiyetê behsa doza kurdî dibû behsa mafê kurda dibû. Yanî me dengê xwe kêm dikir, me digot guhê dîwara hene. Wek dibêjê yanî ev zexta ku li me jî dihat dihişt wek zextekê di nava me çêbê, di dilê me çêbê, di mêjiyê me çêbê. Lê bi rastî yanî bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re dema dest pê kir û dema ala rengîn kesk û sor û zer li ezmanê Qamişlo li ber ba ket û bêhna azadiyê me kir yanî ew hest hêdî hêdî yanî min dît hestek mezin di nava min de ye divê derkevê. Yanî bi dawî bûyî divê derkevê. Yanî heta ana dema ez jî dihizirim ez nimizam bê çawa min rahişt pênûsê û min ev hest anîn ser ziman. Hest kûr bû baş me ya ku êdî ca divê nivîsandin ku bikar bi wan hestan der bibirîne ew hest ew êş û ramanên ku di hundirê mirov çêdibin nexasim ku gelek zext û bi ser gelê kurd derbas bûye. Ka li vir jî gerek em li helbesteke we guhdar bikin. Lê kîjan helbestî bixwîn mamoste? Em ê helbestekê evînî ji wer bixwînin. Belê ser navê wê? Navê wê çavê xwe bigirim. Çavê xwe bigirim. Ferman. Çavê xwe bigirim. Ez ê çavê xwe bigirim ji bîr bikim ez kî me. Rê ji hesta jê rê ji hesta rê ji hesta re vekim dûr herim te bibîne. Bikûrbûna eşqa min bi hemî giyanê min çavê Te ne dinya min, can jî bibe mala min. Ez dîn bûm, ez dîn bûme li ser te, hiş û sewdan li cem te. Ez buhara dilê te, dujeh û bihuşta te. Bayê hênik û germ e. Çile germ havîn ser me. Dikele û difûre hezkirina min germ e. Hema zêj te re bêjim. Çi bêjin bera bêjin. Heşkere ji te re bêjim li ser te dîn û gêjim. Her hebî. Her hebî ji te re jî. Helbesteke germ bû rastî. Mamoste Hesîna niha berî xwendina helbestê me behsa destpêkên we dikir, me behsa çawa te dest bi nivîsînê kir, te got bi Şoreşa Rojava re êdî te dest bi nivîsînê kir. Gelo we ji çi çi û ji kê re we dixwend mamoste Hesîna? Bandora kîjan nivîskarî em bêjin Kurd yan Ereb li Hesîna bû? Bi rastî ji xwe wek xwendina me erebî bû yanî her demê di pirtûkê xwe yê erebî de bi taybetî ê madde erebî de yanî her demê me helbestê ê erebî dixwendin bes wek nivîskarê ereb ê ku bandora wî li her kesî dibû bi taybet li jinê Nîzar Qebanî bû. Ehmed Şewqî bû. Me wê demê nizanîbû ku Ehmed Şewqî Kurd jî ama me pir jê hez dikir. Lê ama yanî yanî piranî xwendina me tev erebî bû ama wek kesê ku pir bandor li me dikir em wek miletê Rojava û bi taybet Qamişlo yanî yanî Nemir Cegerxwîn bû hosteyê mezin pir bandora wî na li me hebû. Seydayê Cegerxwîn bêtir ew helbestvanên ku te ji wan re xwend û bandora xwe li Hesîna kir. Baş e, ji xwe her kes dizane ku nivîsîn û xwendina bi zimanê kurdî qedexe bû. We çawa xwe fêrî xwendin û nivîsîna bi tîpên kurdî kir mamoste? Bi rastî ji xwe dema min dest bi nivîsandinê jî kir min bi erebî da tanîn tîpê erebî bûn ema kurdî bû, gotin kurdî bû. Ji ber me nizanîbû bi kurdî binivîsînin. Ema destpêka şoreşê yanî destpêka wî çaxî grûp bûn û di mala de bûn. Derfet vebû û mamoste wî çaxî mamoste ji Mexmûr jî hatibûn yanî mamostê ê pispor bûn di zimanê kurdî de yanî 2012 bû em fêrî grûpê ê zimanê kurdî bûn wî çaxî bingehek kurdî mezin çêbû hem yanî bi şêwaz û rêbaz yanî ê ê kurdî tîp yanî ev tev bi hûrbînî me birin. Baş e, dêmek ji 2012 bi tîpê kurdî yên latînî te dest bi nivîsînê kir, lê berî wê te bi kurdî dinivîsand lê bi tîpên erebî. Rast. Ha ha. Pir baş e. Niha mamoste pirsek wilo çi hizir û raman dihatin we? Çaxê ku we xwe nas kir ku hûn dikarin binivîsînin. We berê xwe da çi cureya nivîsînê? Yanî bi rastî ana te got te got çawa ev hest bi ter derket yanî ji ber hestê me û ramanê me tim dihat bin pêkirin bi taybet di milê netewa me de em tim jê mehrûm bûn me nikarîbû em ser biaxivin îca çawa ka em ê gotinik xweş ya hestkî ya helbestkê em ê ser binivîsînin ji xwe yanî Ev 12 sal bêhtir yanî şoreşa Rojavayê Kurdistanê Bakur Rojhilatê Sûrî, şoreşa Sûrî bi tevahî yanî li dar e û em jî em jî di nav de ne, em di nav heme hûrbîniyê wê de ne û û ji xwe em miletek bindest in, em perçe ne yanî van mijarê mijarê dozên Kurdî Bêhtir bala min kişand. Bêhtir bêyî ku ez bi xwe bihesim li ser van mijara nivîsandin çêbû. Yanî ana me helbestik evînî xwend ev dor du sala ge hinekî ez helbesta evînî îcad nivîsînim. Yana wekî di mijar tev netewî ne. Ta berî du salan ji xwe helbestên te bi giştî neteweyî bû. Ev du sal ji xwe helbestên te yî evînî ev ê wilo xweş tu dinivîsînî mamoste. Dêmek beşê cureya yekem te berê xwe da nivîsînê helbest bû yan beşekî dî bû? Helbest bû. Destpêkê helbest bû. Bi taybet ser helbestê bû û ji ber kar hebû, ji ber em karmend bûn û me kar jî dikir û û dem tune bû terkîz pir li ser helbestê bû. Vê dawiyê min dest min çîrok jî nivîsandin. Em ê behsa wê bikin. Me li ser wana terkîz nekiriye lê ema gotar jî yanî vê dawiyê. Baş e mamoste helbest destpêkê bi çi şêwazî te helbestê dinivîsand niha tu bi çi şêwazî dinivîsînî? Ji xwe şêwazê me yê destpêkê şêwazekî nûjen bû, helbesta nûjen bû. Ji ber bi rastî me ti yanî me zimanê kurdî nexwendî heta ku em kitê wê, hûnandina helbestê, pêlewazê wê yanî em em tişkî ser zanibin. Me tiştek ser nizanîbû ema me zanîbû wek a erebî helbest nûjen heye. Me bi vî rengî hanê dest pê kir hetanî dew dew de bi lêkolînê re bi gelek mamosteyên mezin hebûn ê ku em wa bi hevdû rûniştin ê ku nîqaş dibûn hetanî em hinkî ser Rengê helbesta klasîk vebûn. Demek niha tu helbesta a bi kêş dinivîsîn, helbesta a klasîk terasûkirî. Ji destpêkê di armanc bû li ba te tu bi vî rengî binivîsînî yan jî bi demêr ev tişt hat? Bi demêr hat, bi rastî bi demêr hat û tişkî pir zehmet min didît. Yanî dema min dinivîsand jî min digot ti carî ez fêrî helbesta klasîk nabim ji ber pir te dike qeydê de. Wekû wekû dema xanîkî ave dikin li ser zêbeqê çawa ew hoste wilo mêzênê li ser ave dike helbesta klasîk jî bi vî rengî ye. Lê dema tu dinivîsînê tu bi ser ve dibê Tu bingehê wêna wek dibê hêmanê wêna şêwazê ku pê tê nivîsandin ji milê rêzimanî dijî û ji milê kitê wêna de îca xweş dibe û hesan dibe hinekî. Demek tu nabînî ku helbesta klasîk sînora ji hestêr da tîne yanî yan na? Ji ber gelek dibêjin ji ber mesela qaîdê wê henin divê şêwazê wilo bi kitê wilo bi ev yek dibe ku bibe asteng li ber ku li ber helbestvan ku çiqas dikaribe hestê xwe derbirîn yan na? Ew bi xwe wilo ye. Yanî dema te dît wê hizrak bê te, fikrak bê te tê deynê, dema tu lê dinerê ku ji milê pêlewaziyê di ji milê kita di ne wek hev e. Yanî ev astengbûnê derdixê dihêlê tu gelek gotina bixeyirînê, biguherînê. Li vê dekê divê wek tu bêjê tu pabend bê pê. Ev pabendbûn rast e yanî. Ne ne bi ew serbestiya hanê, ne bi wê azadbûnê tê wî hestî derxê yanî wek tê bêjê tê bi hesab derxînê. Tê bi hesab derxînê. Pir baş gerek em car dî li helbesteke we guhdar bikin. Tê çi ji me re bixwînê? Em ê helbestekê li ser jinê bixwînin. Ji ber Ji ber em zanin ku di va salê dawî de di vê şoreşê de jin pir li pêş ket û pir ked danî û pir xwîn danî. Di her qada de xwe isbat kir û di her qada de rengê jinê li Rojava û Bakur Rojhilatê Sûrî pir xuya ye. Belê, kerem bike. Jîn û vîn. Çi jinekî bivîne, hemî barî hiltîne, digire nema da tîne, heta bi dawî tîne. Jinek tije jiyan e, gula nava baxan e, wekî bayê zozan e, hênik dike kelan e. Erê jina kurdan e. Wêrek wekî şêran e. Cenga de çek mêlan e, serî pê tê hildan e. Çi jinekî xweşik e, heyv û rok û stêrik e. Ronî dike cîhane, şevên reş ronî dike. Çi jinekî hêja ye, bêhn vedana cana ye. Şêrîn zîn û xweca ye, edûlê derwîşa ye. Çi jinekî delal e, xeml û şewq û şemal e. Qîz û xweh dayik û yar e. Cîhan bê jinê sar e, pûç e bê can e bê çar e. Her hebî. Sax bê spas. Mamoste Hesîna em behsa berhema te ya desilvîs bikin helbestên wê mijarên tê de. Mijar ew mijar yanî Çiqa netewî bê jî lê ema rengerenga yê bi rastî yanî li ser şoreşa Rojavayê dema dest pê kir li ser şehîdan min pir nivîsand. Ji xwe îro jî yanî me şehîd oxir kirin e ji vê ji vê derê ji vê min bera we yanî. Belê. Pakrewan namirin dilovaniya Xweda li giyanê wan mixabin ku em li welatekî dijîn. Her roj şehîdê me hen mixabin. Rast e. Mijar li ser şehîda bûn, me li ser gundê xwe me pir daniye, wek ana me xwend li ser jinê me nivîsandiye. Ser gelek tişta yanî ser xwezaya Kurdistan, Kurdistan çiqar zengîn e bi her tiştê xwe yanî bi Heme heme wek dibêjî xêr û xêratê wêna pir hene ji ber vê yekê jî dibê cihê ku çavê neyara tevlê bin ji bo ku her demê wê dagirker bikin fe mijar giş yanî ser va mijar. Hem neteweyîn hem evînî ne. Baş e jimarê wan çend in mamoste? Bi rastî Hejmar gelek in wek dibêjê aneka dîwana min a giş destpêkê ji di yanî 2012 dema min dest min nivîsê kir ana dîwana xwe ez tê kar dikim hindik mayî ez bi dawî bikim yanî wek dibêjê ber bi çapê ve ye û wekî dijî dî dîwanê me amade ne yanî dîwanek wek dîwana a ku ez ana tê kar bikim ez ê çap bikim ewana. Ew hindik maye ez ê çap bikim. Rast e û di wê dijî hene îca ewana kar ji wan ar divê. Lê ema wek helbest hazir in. Demek di dîwanên dî henin ku di demên pêş de dibe ku ew jî li ber bên çapkirin. Ew jî helbest in mamoste, her du helbestên terazokirî ne. Rast e, rast e, helbest in. Pêvîn e di zûtirîn dem dîwana te bê çapkirin û car din jî em pîroz bikin. Mamoste Hesîna di nerîna we de jinên ku helbestê dinivîsînin kêm in. Çima? Yanî jin ji ber di civakê de mezin bûye ku behweriya wê pê neyê, bi kesayeta wê na neyê. Behweriya wê pênûsa wê na neyê. Di civakê de rabû û li ser zagonan û şerîetna rabû ku her demê jin hema xwe veşêrê û fedî bike û şerm bike. Mumkin e vî tiştê hane hişt ku hinekî zeîfatî hebe. Ji ber bi rastî yanî dema tu rajê pênûsê û te hest ji hundirê nava xwe tu bînî ser ziman wek tu bêjî tu berpirsê vî hestî û vê gotinê ye ev ne tişkî hindik e. Bi taybet di civakekê di wek civaka kurd ew jî li ser hişmendîk wek tu bêjî desthilatdara zilam rabûbû mumkin e ev tiştê hanê ne mumkin e ekîd ev tiştê hanê pir bandorê li jinê dike ew e behweriya wê divê behweriya wê pir bi kesayeta wê û pênûsa wê na were. Baş e niha bawer im derfet baş çêbûyî. Tevî ku derfet baş çêbûyî lê hîn pênûs kêm in. Yanî ev yek jî nabe cê pirsî çima derfet bi dest me dikevin. Hîn ew bandora civakî ta niha heye mamoste Hesîna? Ana derfet hene ez dibê pêşketin jî çêbûyî ne weke berê ye ama çawa ye. Ne li wê asta tê xwestin. Rast e yanî dema ana ev ev helbestê xwe min ji min ji 2012 de Belkî zûtir jî min dest pê kiribû. Ji 2011 jî min dest pê kir. Ama ji ber ji ber min min nizanîbû bê bê çawa ew helbesta a a wilo baş a ku çê bibe. Ew dîwana baş a ku çap bibe. Çi qeysî mero dikeve rewşek rewşenbîrî de, çi qeysî mero Yanî anaka tu dibînê dezgehê çapkirinê çi qeyse vebûne, çi qeyse weşanxane vebûne û pirtûka çap dikin. Ama li gor li gor vê nivîsandinê jî şopdarî heye. Şopdarî heye ji vê nivîsandinê re ka ev nivîsand heta çi astê Layiqî ku belav bibe. Yanî ev tişt jî dibin astengî, yanî ev tiştê hanê bi mir jî derket. Bû sedem ku ez yanî li paş bimînim hetanî ku ez dîwana xwe çap bikim. Ev jî tişkî baş e bi rastî. Çi qasî li ser nivîsandinê bê sekinandin bi çi rengê wê bê helbest bê çîrok bê gotar bê roman bê wê hê baştir bê û Ez bê ana ev bêhtir a sedema herî mezin ev e lê nizam ku bên em binerin yanî ji ber yanî dema tu dibê pênûs û nivîsandin nivîsandin jî ne tişkê hesan e ne karekî normal e. Yanî ev karekî ku tu wek dibêjê yanî divê tişkî pir xweş û bi zanebûn derkeve. Li gorî li gorî rêbaz li gorî wek dibêjê ji hemû mila de divê nivîsandina te yanî 100% bêjî divê heta astekê pir baş be. Pir baş mamoste Hesîn Elî gelo hest û henaseyên jinê ne ji yê mêr bêtir in hetanî ku helbestê binivîsîna wisa meydan ji mêr hêlaye pirsiva we çi ye? Rast e ji xwe tê xuyanîkirin dibêjin atifî ye. Tekezbûna wê têkiliya wê tim li ser hestê wê û atîfa wê ye. Ew dibêjin jin atifî ye, atîfa wê zêde ye ama jinê qels bînin bi atîfa wê na. Bi rastî îro ev yanî. Wek dibêjê mêr ji berê de yanî ji zû de ê wîna yanî a nika gelek helbestvan û nivîskar hene ge em bên yanî bera beriya şoreşê bi demên dirêj bi sala dinivîsandin. Ama di şoreşê de rêj war vebû. Tişkî di heye yanî jin tim berpirsiyaretiya wê ji a zilam bêhtir e. Ji ber barek li malê jî li ser milê wê ye. Mal û zarok in û hilanîn û danîn yanî ev zilam ji sibehê derdikeve yanî tê malê nizanê ev mal çawa tê hilanîn û çê û tê danîn. Ev zarok ev giş bandorê li kesayeta jinê dike. Ê wîna wê herê karê xwe wê bê wê serê wîna vala bê wê bêhtir kar bê deyne. Û mumkin e jî ew zihniyeta hişmendiya desthilatdar û a weke ez eziyê li cem zilamê Kurd hebû û li cem zilamê Rojhilata Navîn tevî ev giş dibin sedem yanî. Belê, demek tu dibînî ku hest û henaseyên jinê ji yê mêr bêtir in, dikare helbesteke xweş binivîsînî lê derfet bi dest wê nakeve wek ku derfeta bi dest em bêjin mêr ketin. Pir baş ka em li helbesteke we guhdar bikin. Em ê helbesta em ê helbestekê evînî dîsa ji wer bixwînin. Belê. Helbesteke bi hest. Helbestek te dîtibû kêfa te jêr hatibû? Dil pê dikeve. Belê kerem bik navê helbestê çi mamoste? Ez bêjim. Ez bêjim. Kerem bik. Çiqas ez bêjim ser te hindik e. Birînek kûr e xwîn diherike. Hêsirên çavan ji ber naçik e. Dil dijene kezeb çiqçiq e. Çiqas ez bêjim û binalînim. Van derd û kula ji dil derînim. Rûndikê çavan nema barînim. Êş bi sekinê rih rawestînim. Ez dikim nakim çarê nabînim. Temen va diçê ez te nabînim. Dil dikê hewar dibê bêjînim. Bi ku de herim ez te dibînim. Her şev tê were, dil de digere. Dev jê bernade, pir kir keder e. Tu vî tu vî dilî her şevê şer e. We hevdu westand bes e ji were. Ev rewşa min e. Çare jêr tune. Heta ez sax bim tu ruhê min e. Dil bê mêjî ye, xwîn û hêvî ye. Hero te tînê, ber çav datînê. Te tenê pê ve kesî nabînê. Teha jê tune, tu dinyak din e. Tu ne ruh tenê, tu dinya min e, kêf û xweşiya vî canê min e. Oy her hevî tu dinyak din e. Pir baş. Mamoste Hesîna ji xwe we gotibû hewldanên we û nivîsîna çîrokê heye. Em behsa vê babetê bikin û wan hewldanan bikin. Bi rastî ji xwe nivîsandin Tu li ser çi binivîsînê dema ew mijar yanî negihê giyanê te negihê giyan canê giyanê te wek dibêjî rihê rihê te tu nikarî li ser binivîsînê. Ji ber vê yekê jî dema min dest çîrokê kir yanî tiştin hebûn pir yanî hêja bûn heta ku min got ka ez ê rûnim ez ê çîrokê li ser çêkim. Ema bi rastî Ji ber kar hebû û mal hebû û carna nexweşî hebû û carna jê sersarî jî hebû lewaztî ji min jî hebû. Yanî min çîrokê xwe danîn û min nema da dû wana ku ez li wa bipirsim ez yanî bêhtir û min datanî. Û me gelekî xwe bi war neêşand. Lê ema weke proje hîna ez ê tê berdewam bikim. Pir baş e. Bi zimanê kurdî mamoste yan bi zimanê erebî? Bi rastî her du çîrok bi zimanê erebî ne. Ji ber yanî di salê ê pêş de jî. Hîn pînûsa me piranî bi ser erebî de bû jî. Wek dibêjî carna jê gotar jî yanî yanî carna jê tiştên dihatin xwestin bi erebî vê dawiyê ji xwe derfet vebû ê ku bi erebî binivîsînê bi erebî jî derfet hebû û bi kurdî jî kurdî jî hebû lê ema wek çîrok û gotar baş bi erebî jî min nivîsandî. Her du ziman e bi gotar. Baş mamoste bawer im ku jarê nivîskar ji nivîsîna çîrokê berê xwe dide nivîsîna helbestê. Niha em dibînin niva jî çêbûyî. Pirsiva we çi? Ew yanî çim ew hest ji ber helbest hest e hestê te wê derkeve. Ama çîrok in, bûyer in û çawa jî yanî wek min aneka got bi rastî valabûn dem jêr divê û hem jî israr jêr divê yanî divê îradak te xurt hebe tu her carê tu moral bidê xwe hetanî dikaribê tiştê xwe berdewam bike ama nizanim êm wilo bi mir çêbû me helbest pir danî hetanî vê dawiyê Yanî min dît nû ez karim çîrokê jî binivîsînim ji ber vê yekê min nivîsand. Pir baş, çi di helbestê de kerba te neşkand û te di çîrokê de dît? Mamoste Hesîn eva tu berê xwe dayî çîrokê. Ji ber aneka jî mijara me ser jinê bû yanî jin pir enerjî pir enerjiyê ê pozîtîf di giyanê wê de hene, di mêjiyê wê de hene, di kesayeta wê de hene. Wek dibêjî pir yanî enerjiya a erênî li cem jinê heye. Karê bi her awaya vî karî derxîne. Wek ana me me got yanî çima jin lewaz e di milê nivîsandinê de û derfet heye û çima pênûsa a zilam xurtir û pirtir e. Ew ne xurtir e bes pirtir e. Yanî ev tişt jî sedem bû. Sedem ku jin hîn nizanê bê çi qeyse imkan di nava wê de hene karê derxînê bi her şêwazî. Yê wek ma yanî çîrok ji helbestê ne zehmettir e. Yanî anaka ev qeysa me behsa helbesta klasîk kir ew qeysa qend qeyd û bendê wê hene ew qeysa ji milê yanî wek dibêjê nehewî û qewaidî rêbaz şêwaz yanî pêlewaziya wê na hûnandina wê ev tev giran in. Çîrok jî hêmanê wê hene wek dibêjê tiştê wê bingehîn hene divê tu li ser bimeşê yanî ama jin jin ku bi rastî xwe nas bike wê karibê gelek tişta ji nava xwe derxînê û bi hemî şêwaya jî bi helbestê jî û çîrokê jî û gotarê jî û ta bi romanê jî. Belê ka em li helbesteke din guhdar bikin mamosta Hesîna. Em ê vê carê helbestê ser Qamişloka Evînê bêjin. Qamişloka Evînê kerem bike. Qamişlo Qamişloka Evînê Cihê jîn û vejînê Hingivê wa şêrînê Tîrêj û cegerxwînê Hunermend helbestvanan, zanist û ramanvanan, leheng û qehremanan nava xwe de derînê. Qamişloka rengîn e, şoreşa dardixînê, berxwedan didomînê. Cenga narawestînê. Her kes lê dimeyzînê. Matmayî lê dimînê. Wekî çiya nahejê xurt û asê dimînê. Qamişloka hêja ye. Ala kesk û sor û zer li ber baxist firyaye. Ezmanê xwe hildaye. Qamişloka Kurda ye. Eşqa hemî dila ye. Nikarê jê dûr kevê wek xwînê nav reha ye. Axa wê çi şêrîn e. Dim sûrûn hingivîn e. Dixwaze xwe nav bidê kela xwe jê bişkîne. Qamişlokê hebûn e. Dûr bûn jê, dûr bûn jê tunebûn e. Jîn ne li te bê wate tu hebûn û nebûn e. Qamişloka ra perîn, serhişkê ser natewîn. Çavreşê çavbelekê şev û rojê tekoşîn. Ma em çi ser te bêjin, hemî hesta birêjin. Helbesta dûdirêj in, pesnê te nikambêj in. Qamişlokê gulokê, heyve heyva çardeşev rokê. Xalxalok şimamokê, ser te dimrim kevokê, Te bimirim Qamişlokê. Her hebî Qamişlokê jî her hebî. Mamosta Hesîna niha te behs kir te got gerek pênûsa jinê berê xwe bide hemû cureyên nivîsînê, helbest, çîrok, roman, gotar. Dibe ku em bibihîzin ku Hesîna Ehmed berê xwe daye nivîsîna romanê? Yanî mero nizane bê di demê pêş de çi çêdibe. Bi rastî ez dibînim tişkî pir zehmet e û bi rastî jî ne di yanî bîr û bala min de ye û lê wek min got mero nizane di demê pêş de çê çi çêdibe. Ji ber di demê borî de jî yanî min nizanîbû ku rokê ez ê çîrokekê binivîsînim ya ez ê gotarekê binivîsînim lê dû de Mero nizane. Demek dem dem tê xuyanîkirin ji mirov re, dê di xuyanîkirin ji mirov re eger wê berê xwe bidin nivîsînê yan na, yan wê çi şêwe çi beşî binivîsînê yan wê çi mijarê binivîsînê dem dê diyar dike. Rast e. Pir baş. Ji xwe dema me jî nemayî eger helbestek din jî hebe em guhdar bikin berî em bernameyê bi dawî bikin. Ji xwe helbestê me wek dibêjê yek evînî bû û yek netewî bû. Belê. Em ê vê jî evînî bêjin. Kerem bik mamoste. Navê wê çi ye? Canê can e. Canê can e. Wek dibêjê rihê rih e yanî. Belê. Canê can e. Tu wî canê canê min. Tu mal û mewdanê min. Ew dilê te yî pir xweşik pê dikeve dilê min. Ez û te em difirin di nav ezmanar dirin. Nav stêrikan digerin erdê nema vedigerin. Tu wî yarê rihê min. Temen û jiyana min. Tenê kêf û eşqa min. Dujeh û bihuşta min. Em buhara dilê hev. Mêvanên mêvanên hev in her şev. Ji hev dû em têr nabin dinyak din na na ne ev. Çavê hev em têr nabin. Hilm û bêhna hev şa bin. Li dinyê ta em sax bin, eşqa xwe em ber nadin. Em hevdu himêz dikin, kul û xem ji bîr dikin. Çavê xwe jî em digirin, cîhanê ji bîr dikin. Ew dilê te yê xweşik Pê dikeve dilê min. Her hebî mamosta Hesîna gotinek tu bixwazi bêjî di dawiyê dikirin bik. Bi rastî ez jî pir spasiya te dikim û spasiya tîma Bûyer Tevî dikim ku ev derfet da me ku em karibin vê dema xweş û va hestê xweş bi hevdû re parve bikin û em spasiya temaşevana jî dikin û guhdara jî. Gelek spas mamosta Hesîna helbestvan. Hesîna Ehmed, Ez pir kêfxweş bûm ku îro ji tu bûyî mêvana bernameya Şevhest. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên Bûyer FM. Bi vî awayî bernameya Şevhest li gel min ez Şev Hesen bi dawî dibe ta xelekek dî li hêviya me bin bi xatirê we.